Em berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê bi xwe. Ji bo salvegera çardemîn a şoreşa 19 Tîrmehayê ya Rojava hem jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi giştî belav bû. Ji bo pîrozkirina van şahiyan, pîrozkirina salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şandeke hunermendên Kurdistanî serdana Rojavayê Kurdistanê kirin. Bi gel re ew em bêjin ahengên pîrozkirinê bi coş kirin, stranên xwe pêşkêş kirin. Piştî ahengên 19 Tîrmehê êdî ew hunermendên Kurdistanî serdana saziyên li Rojavayê Kurdistanê dikin û heta niha jî serdanên wan berdewam dike. Ji wan hunermendan niha Hunermend Berbang Hilat serdana Nûçe TV kiriye û li gel me li stîdyo jî amade ye. Hunermend Berbang Hilat hûn bi xêr hatin stîdyoyên Nûçe TV. Sax be hûn jî bi xêr hatî spas dikin. Gelek spas ji bo we. Em jî weşana we bi xêr dikin. We jî nû dest weşanek nû kirî Nûçe TV gelekî serkeftî yê. Bi nûçeyê xwe îxbarê xwe gelekî tiştekî nû e li li Sûrî li Rojava tiştekî xweş diweşînin nûçe agahdarî gelek serkeftî em we pîroz dikin navenda nûçe tevî. Gelek spas ji bo we, em jî bi nerînên we hem serbilind in û em hewl bidin her li gorî vê berpirsiyariyê bisekirin. Birêz Berbang niha we serdana Rojavayê Kurdistanê kiriye, hûn tevlî şahiyên 19 Tîrmehê bûn. Piştî wê we serdana saziyan kiriye. Ji xwe serdana we ya dawî ji bo vê herêmê jî sala 2012 bû ez bawer im. Niha we rewş li vir çawa dî saziyên hatine avakirin, hem rewşa herêmê bi giştî, hem qonaxa entegresyonê jî heye. We rewşa Rojavayê Kurdistan bi giştî çawa dî? Her dem hûn li derveyî welat li Bakurê Kurdistan hûn rewşê dişopînin lê niha we ji nêz ve dî û ji sala 2012 de hûn nehatibûn Rojavayê Kurdistanê. Çiqas seguhertin çêbûye ji serdana we ya dawî heya niha? Berê ez niha demek dirêj li Ewropa dijîm rast e. Em wek hunermend ji me re sînor tune her Avabûnek, her rêkeftinek li ku be em ê hunera xwe li wir biweşînin, em ê pêşkêş bikin. Salê dirêj em derveyî welat, 34 sal. Ji ber wê jî ev cara duyemîn em tên, 2012 em minasebeta Newrozê hatibûn. Vê carê jî nesîb bû 19 Tîrmehê, em 19 Tîrmehê li gelê Kurd mirovahiyê teva pîroz dikin. Bi rastî jî Rojhilata Navîn tiştê nû dixwazin, xebatê nû dixwazin, fikr û ramanê nû lazim e ji ber ku sed sal e Rojhilata Navîn gelekî zehmetiya dikişîne. Ji ber wê jî divê ku tiştê nû bê avakirin, xebatên nû, fikrên nû, ramana nû ji ber wê jî sazî û dezgehê hatine avakirin gelek bi nirx e û Ciyê mijarî ku mere ser biaxivin û bîne ziman. Tiştê hatine avakirin asteya herî xizmetê de ye. Asteya herî ku mirov jê çavnîşana jê bigirin, nîşana jê bigirin ku xizmet bikin, xebat bikin, mînakên herî xweş e. Saziyê hunerî bi rastî gelekî em matmayî hiştin. Dema ez hatim îro pir ferq û cudayî heyî. Divê ku xizmet bê kirin va gela hêjayî xizmetê, hêjayî rastiyê yî. Wekî nûçetevî jî hûn rastiyê dînin ziman, em du meh hûn weşana xwe dest pê kirî. Lê yek jê ew jî saziyê me yê hatiye avakirin, aliyê hunerî, çand hunerî tiştê gelek giranbiha hatine avakirin û rêkeftkirin. Lê divê ku xizmet yekser bê kirin ku gel fam bike ji ber ku bi salayî têgihiştina gel û ya xebatê Ew hebû yanê raste rast nîşane dida xizme nedikir. Bihûrên te behsa aliyê hunerî û saziyên hunerî kir. Hûn asta hunerê li Rojavayê Kurdistanê taybet çawa dinirxînin? Taybet ku berê di serdemên rejîmê Be's û beriya wê de jî axaftina bi zimanê Kurdî qedexe bû. Ne tenê hunera bi zimanê Kurdî, heya bi tembûra Kurdî qedexe bû. Hûn vê astê niha çawa dinirxînin? Mixabin ne Kurd. Kêm nebe netewê di jî hatû serdestkirin, hatibû hejiqandin. Gelê Kurd gava ku li xwedî li nasnama xwe digere, kesê ku hatin hejiqandin wan jî bi xwe re radikin. Wan jî dînin ku wê merheleyê ku ew jî xwe binasin. Çand û hunera xwe çi gelê Ereb be, çi Asûrî be, çi Ermen be ew hemû Kesê ku li nava Kurda dijî Kurd wan dibê werin hûn jî hunera xwe pêşkêş bikin, hûn jî li xwe xwedî derkevin. Em ne tenê ji bo xwe ne, em dibê werin em hemû bi hev re li koka xwe vegerin. Ji ber wê jî çand û hunera hatine avakirin, dizeyna hatî çêkirin asta jinê jî tê de tê berçavkirin. Ji ber ku li Rojhilata Navîn jin hatî tunekirin. Dizeyna hatî darxistin jin tune hesibandî. Jiyan jî wisa li gor zilam hatî avakirin. Çand û hunera hatiye avakirin Rojava bi rastî jî miqaseyî Ewropa tê kirin. Li ber ku salê dirêj em Ewropa de jî me vira ziyaret kirin. Ew çanda hatiye avakirin, ew çanda saziyê hatiye çêkirin dagirtina wê jî pir pêwîst e. Lê gava ku me ziyaret kir dagirtina wê jî rastî jî 100% e. Fikr û ramanê tê de hatiye avakirin ku çi zarok be, çi jin be, Li kîjan temenî jî dikare li xwe vegere û tê de pîşeyê xwe pêşkêş bike ya jî her rastiya cewherê xwe bigere. Yanî em çi saziya kevana zêrîn tev çanda navendî em bêjin pargîn em bêjin Ya asta xwendina muzîkê niha li ji re çi dibêjin peymangeh peymangeh vana rastî jî tu miqayese bikî yanê yanê ev gelek pere tê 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 xwestin li Ewropa tu vî tiştî çêke gelek dewletê herê sereke nika va tiştana bikî rastî jî em gelekî ew hiştin yanê em hişt ku em pir ser bifikirin. Enerjiyekî pir xurt heye, xizmetekî pir xurt heye. Divê ku di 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 Rojavayê Kurdistanê de em viya vê mînakê bikin tevayê Rojhilata Navîn. Ji ber ku gelek xizmet lazim e. Lê ev jî divê ku ev çardê 14 salê derbas bûyî ev sanciyê ku hatî kirin gel jî aciz bûyê, westiyayê. Divê ku aramî hebe. Aramî hebe ku ev xizmet bê kirin. Mixabin kesê xêrnexwaz, şerxwaz her li dar in, her li dorpêçê digerin. Ev jî gerek gel jî pêk ve rabin û şiyar bin û li va saziyê xwedî derkevin û xizmeta xwe bi hev re bikin. Li Ewropa gava xizmet tê kirin gel jî Bi şaredariye re, bi hikûmetê re, bi avaya re, bi hev re vedigere. Tenê ser ser hikûmetê û rêvebiriyê nehêle. Ji ber ku gel bi xwe rêvebir. Gel bi xwe gere xizmeta xwe bike. Gava her kesî rayîş tiştekî, ew her der paqij dimîne, jiyan tê avakirin, çand tê avakirin, wargeh tê avakirin. Gel, gel divê ku ji gel re çi lazim e? Dibistan lazim e, Huner lazim e. Yekser ji ciyê ku mirovayî lê bijî divê ku çandinî bê têkirin. Şînkayî bê çêkirin. Ya dijî huner. Huner dikare exlaq biguhere. Dikare pêşerojê biguhere. Ji ber ku çand û huner, çand û huner dikare te bihêle pêşeroja te ronî bike. Gava tu çand hunerê tê negîjî û tu ciyê jinê tê de ava neke, ew civak seqet dimîne, yek nik dimeşe. Ji ber wê hawî jî li Rojhilata Navîn dewletê herî pêşketî ku xwe modern dihesibîn ciyê jinê tune. Ciyê jinê nîne. Tu parlamentê wan mêzeke, meclisê wan, şaredariyê wan jin nîne. Pir zeîf in. Her kê ê ku xwe modern jî dihesibîn jin tê de zeîf in. Lê em hêvîdar in Rojava Weke hîveke çarderokî wisa li Rojhilata Navîn ronî dike. Belê, baş e. Hem di behsa pêşeroj nûjenbûnê dike hem jî ger em berê xwe bidin milê hunerî tevahî stranê we folklor û kultura kurdî ne. Ji bo çi we ev reng taybet bi milê neteweyî yê kurdî ve girê daye, ji bo çi hûn li ser rengê folklor û kulturê tenê maye girêdana te pê ve Çi ye? Gelo berê te li nûjenbûnê ye yan jî tê li ser heman ritmê bimîne? Belê, pirsa te pir xweş e, ez pir kêfa min hat. Beriya ez derkevim Ewropa 34 sal berê ez bi xwe ji Ruhayê me, ji Wêrenşarê me. Dema kehrebe tune û salê berî nodî me dengbêjî gudar dikir. Teyîbê biçûk hebû me dengbêjê herêmî gudar dikir. Piştra jî. Stranê Kurdî, Koma Berxwedan, Aram Tîgran me wan gudar kir lê bingeha min a esas dengbêjî bû. Lê ez hestê Kurdî dema ez bi hunera xwe de ruhê Kurdî ava nekim ez têr nabim. Gava ku her bernamakê, her berhemekî ez dengbêjî cî nedimê ez têr nabim. Ji ber ku ez dixwazim temsîla çanda xwe bikim. Ez dixwazim bi bi hestê xwe bi hestê xwe hunera xwe çêkim. Bi ramana xwe hunera xwe çêkim. Her her hunermendek gava ku li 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 xwe bigere pêşî li dengbêjiya xwe digere, li folklora xwe digere. Ji ber wê jî yanê ez bikim nekim ez li tim li xwe digerim, ez diçim dengbêjiya xwe, ez diçim folklora xwe. Yanê em helbestê nû jî dibêjin, em stranê nû dinivîsin, em wan jî dixwînin. Ji ber wê jî tevayî dinyayê beşê muzîkê hene, beşê hunerî hene. Ez dixwazim hunera gêlerî çêkim, hunera resan ji destê me çi were, em çiqas kan tê bigêjî. Ev jî kar û xizmet lazim e. Huner jî tiştekî bi serê xwe dinyak din e. Li gorî axaftinê xwe te hewl daye vê reseniyê bigihîne her kesî bi dengbêjiya xwe. Rast e. Gelo armanca dilê Berbang Hilat heta çi astê te gihandiye her kesî? Di nerîna we taybet de. Aliyê hunera xwe de. Di aliyê hunera we de. Yanê her hunermend dixwaze hunera xwe bigihîne hemû civakê. Lê ez dixwazim kesê ku stîla min hez dike dengê min bigihê wan. Bêguman bigihê hemû kesê dijî. Ji ber wê jî gava ku ez xizmeta xwe rast bikim, kesê ku di ne stîla min de jî be ew ê li min gudar ke. Gava ku ez karê xwe de serkeftî bim û ez riya rast bişopînim, her kesek bi çanda xwe dijî. Ew çiqas hunera dijî gudar ke, pencerek dijî mêze ke, gava ez hunera xwe ya esas û ya rasteqîn çêkim, ew ê ilm carek min gudar ke. Baş e. Alboma we ya dawî sala 2022 wan hat. 20 20 bû derket. 20 22 jî rabelawo. Min jî akostîk bernamek çêkir bi heft stran rast. Belê we ev stran parve kiribûn sala 2022 bû albom jî sala 2022 an hatibû derxistin. 2020 derketibû. Belê. Berhemê we yên bê wê kengî werin weşandin Albûmeke nû li ber destê we heye. Belê tedî hunermend divê ku biherik her dem. Hunermend divê ku wek çema biherik. Gama gava neherikê gel wî ji bîr dike. Ew tê ji bîr kirin di karê xwe de zeîf dikeve. Divê ku hunermend wek golek biçûk nemîne. Her dem biherike. Rûbarê çiya de xwezayê de biherike. Ji ber ku huner jî xwezayî, xweza çawa her dem xwe nû dike, havîn jî xwe nû dike. Havîn eş nabe. Havîn jî nûbûnek havînê heye. Buharê eş dike rast e lê bes havîn jî gelek tiştê din nû dike. Xwezayek din dide, xizmetê dide. Em bêje xwarina ku havînê em dixwin hemû havînê jî tê rojê dixwaze. Ji ber wê jî huner her dem em jî dixwazin tiştê nû çêkin. Me piştî bisî 2000 me dudu me çend klîp çêkirin, gelek stran me çêkirin klîp, çar heb klîp min çêkirin. Lê hunermend tedî her dem ew dixwaze, rêgez dixwaze, lêkolîn dixwaze. Lê bêguman di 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 tûrê me de stran hene û em çêdikin. Em hewl didin ku em pêşerojê bi çend strana wek em car berhev bikin û em bistirên. Hing dengbêjî jî hene, folklorî jî hene, stranên ku min jî çêkirin hene. Belê tiştekî hazir hebe di navê wê bi me re parve bike weke pîrozbahiyek ji bo Nûçe TV. Em dikarin strana ku tê hezkirin Ay Delal dikarin ji we re berhemekî bêjin. Dibe? Belê, kerem bike. Belê. Te dî em em stranê xwe hez dikin lê em dixwazin tim stranên cuda bêjin lê gel gava ku stranê me çi têkeve dilê gel gel her dem wê ji me dixwaze. Ji ber ku strana Delal pir tê hezkirin. Piştî Delal me gelek strandin çêkirin lê her dem ez diçim ku civakê, bernamê Her delal dixwazin. Belê, perçeyekî biçûçik. Ay delal bêjin ne? Tamam. Belê, em we naşkin vê ji diyarî hemû nûşe tevî xebatkarê we dikin û vê stranê belê. Ay delalay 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 delal Were delal min li diyara diyarê Selwîne Ta veketiye qirij daxa şewitî gulê bavê mam dela rengîne. Tîrêjê xwe berday welatê boz hewayê welatê cûlê beriya bavê bozînê. Qasîda xelkê rêwî welçînê Qasîda min û xelkê delal çelê mibareka havîna Pirîskê berfê peşkê baranê helkîna bayê xerbînê Xwedê û miradê ne ji dil bi biraja xa goran ra bimîne Oy Were delal lawiko çiya sar ji berfê ra Zozan xweş e ji kêfê ra Qirişda xweş e ji koçeriyê ra Xwedê û miradê ne ji dil bi biraja xa goran ra bimîne Oy Delalay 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 Delal. Gelek spas dikim ji bo vê strana we ya dengbêjî ku we diyarî tevahî xebatkarên Nûçe TV kirin. Ez kêfxweş bûm ku hûn îro serdana Nûçe TV kir û hûn bûn mêvanê vê em bêjin bulteya me ya nîvroj. Gelek spas ji bo beşdarbûna we. Em jî spas dikin û em jî vê Rêkeftina nû, ev jiyana nû li tevayî Rojavayê Kurdistanê û Rojhilata Navîn em pîroz dikin. Xizmeta we jî hêvîdar im gel bi nûçeyê we, îxbarê we ronî bibe. Wek me dest pê kir û bandor bike û hemû kes li we guhdar bike. Gelek spas dikim. Spas.